Yekîtiya Şaredariyan ya Kantona Cezîrê bi taybetî li bajarê Qamişlo hatiye lidarxistin. Bi vê yekê nûçegana me Cudî Elî li gel me hazir e civîn şopîne. Em dixwazin jê nas bikin. Cudî giringiya lidarxistina vê civînê di demeke wiha de ji bo armanca wê çi ye? Kesê ku tê de hazir em dixwazin nas bikin her wiha mijarên wan wê li ser çi bin kerem bik. Belê a rast dema te û hemû temaşevanê jî xweş be. Ji xwe tê bîra we mehên derbasbûyî hemû bajarên kantona Cizîrê bajar bi bajar civînên xwe li dar dixistin. Bi taybet civînên şaredariyan li hemû bajaran dihate lidarxistin bi amadebûna gel. Îro jî piştî ku ya kantona Qamişlo hate lidarxistin îro civîna salane ya Yekîtiya Şaredariyan ya kantona Cizîrê tê lidarxistin. Bi taybet li bajarê Qamişlo niha li hola Azadî ya li bajar niha tê lidarxistin. Wek niha hûn jî pey me di dîmenan de dibînin niha dest pê kiriye ji xwe civîn berdewam dike. Ji xwe destpêkê bi giştî rewşa siyasî hate nirxandin. Bi giştî rewşê ku niha li herêmê çêdibe bi taybet mijara entegrasyonê hate nîqaşkirin. Ev entegrasyon divê kî tevlî kê bibe, çawa be? Divê ji ber ku sîstemekî hîna heyî tune ye, hikûmeteke demkî ye. Bi taybet bal hat kişandin ser vê xalê ku entegrasyonekî demokratîk ji her du aliyan de çêbibe. Dîsa mijara Herêmên dagirkirî mijara koçberan hate nîqaşkirin. Gelek mijarên girîng girêdayî rewşa herêmê, rewşa siyasî ne herêm tê re derbas dibe hate nirxandin. Piştî wê niha ji xwe rapora salê tê xwendine. Ev rapor jî ya hemû şaredariyên kantonê yê navçeyan yê bajaran in. Rapora wan tê xwendin. Hem zimanê kurdî tê xwendin Piştî wê jî bi zimanê erebî were xwendin. Ev rapora ku were xwendin jî hatiye amadekirin bi taybet ji bo Konferansa Giştî ya Yekîtiya Şaredariyên ya Bakur Rojhilatê Sûriyê ku di demên pêş de were lidarxistin wê ev rapor ji bo wê konferansê biçe. Ji bo wê jî niha wê piştî ku rapor bi zimanê kurdî û erebî were xwendin wê nîqaş derbarê raporê de were kirin. Heger guhertinek tê de hebe, heger pişniyarek hebe, xalek lê were zêdekirin, kêmaniyek tê de hebe wê hemû li vê derê were nîqaşkirin da ku bikaribin vê raporê derbasî Konferansa Giştî ya Şaredariyan ya Bakur Rojhilatê Sûriyê bikin. Ji xwe di rapora wan de jî hemû beşên şaredariyê tê de hatin nivîsandin hem ofîsa qanûnî hem ofîsa tenduristî ya maliyê ya xebatên ku têne kirin hemû jî vê raporê de hatine nivîsandin xal bi xal têne xwendin. Kesên hazir jî ji xwe hemû hevserokên şaredariyan yê kantona Cizîrê yê navçeyan û yên bajaran jî hazir bûne. Heman demê de saziyên din yên Rêveberiya Xweser jî hazir bûne. Bi vî awayî dixwazin ku vê civînê beriya salê xebatên xwe bidin nirxandin û nîqaş bikin. Dîsa em dikarin vê bibêjin, yanî ne tenê aliyê pratîkê de, aliyê em bêjin paqijiyê û ziftkirina riyan û xebatên ku rojane şaredarî dike, bi taybet girîngî didin aliyê wê rêxistinî ku çawa şaredarî di aliyê rêxistinî de xwe bi rêxistin kiriye, di nava hevdu de ofîs ava kirine. Bi taybet vê salê de sala 2025 an sîstema xwe ji desteyê veguherand Yekîtiya Şaredariyan. Di bin vî navî de xwe bi rêxistin kir. Bêhtir di aliyê rêxistinî de bi vî awayî ye ji xwe niha nîqaş tên kirin berdewam dikin. Ji xwe dixwazim vê jî bêjim herî dawî jî xebatên ku şaredariyê dayî meşandin bi taybet jî ya ofîsa zagonî ku daye meşandin wek em bêjin lênûs ango defterên malbatî çêkirine ji bo kesên ku xwedî malbat in, kesên ku hîna zarokên xwe qeyd nekirine ji bo wana defter têne çêkirin ji xwe nû dest pê kirine. Ev jî wekî gavekî nû bû ku sala dawiya sala 2025 an şaredariyê gavekî bi vî rengî avêt, însiyatîfeke bi vî rengî rabû. Ji xwe niha ev jî berdewam dike. Xelk jî yanî rêjeyeke baş ji malbatan li wê derê qeydên xwe çêdikin ta ku bikaribin di herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê de pêwîstiyên xwe bi wê deftera malbatî biqedînin. Civîn ji xwe saet dehan dest pê kir ji ber ku me got rapor tê xwendin lê rapora wan dirêj e û ji ber nirxandin jî wê gelek werin kirine, guhertin werin çêkirine. Ji bo wê jî wê civîn hinekî dirêj bike ye. Tê payîn ku heya saet du berdewam bike û bi vî awayî rapor bi giştî bi temamî were amadekirin ji bo konferansa giştî ya Yekîtiya Şaredariyan ku roj demên pêş de were lidarxistin pêşkêş bikin. Belê Cudî gelekî spas ji bona kê te tevî ku derfet tune bû tu mêvana tevlî bike ji ber ku civîna we dest pê kiriye lê te agahiyên derbarê wê de bi berfirehî ji me re ragihand. Gelekî spas Cudî tu bawekî zindî ji bajarê Qamişlo gel me hazir bû.